Ya îro pazar min nedixwest ez meselên siyasî ji we re pêşkêş bikim ya rastî. Min hinek nûçeyên soft, nûçeyên hunerî, hinek tekîliya hunermendan ya bi civaka me re min dixwest ez hinekî bi we re parve bikim. Gilî û gazincên hunermendan, nivîskarê me, pirtûkê wan, berhemê wan ka çawa dikarin bigînin we, çi dinivîsînin, derxistina pirtûkan çawa ye. Nûçeyên li ser wan min xwest ez wisa hinek bikim ajansan bibînim. Min ferq kir ku ajansê me zêde cî nadin nivîskaran. Zêde cî nadin meseleyên hunerî. Yani jî derd û kulên hunermendan zêde ne mesela wan e. Min ew ferq kir. Min ferq kir ku di demên pêş me de di şûna ajansan de mirov xwe dîrek bigîne hunermendan baştir e. Derdê wan mirov bi xwe godar bike baştir e. Ez di wê qenaetê de me. Dîsa jî min hin tij ji we re berhev kirine. Yani li Tirkiyê sal 2025 pêvajoya aştiyê dest pê kiriye qaşû hê jî Kurdbûn problem e li pêşiya hinan hunermendan. Heyf e. Ji projeyan têne dûrxistin, konserê wan têne betal kirin. Vaya em hinek behs bikin tabii. Mesela me ya esasî ne ew e? Helîm Yusuf pirtûkên wî hatine wergerandin li Almanî. Ew jî niha digere plan û projeyê wî hene mesela. Ji Swêdê pir haya min tune ye. Di demên pêş me de dixwazim wisa rojên pazarê bikaribim nivîskaran bikim mîvan. Behsa berhemê wan bikim xweş dibe. Pir dixwazim. Hevalê me yên nivîskar bixwazin pirtûkê xwe bidin askirin ji kerema xwe re xwe bigînin min. Hem em pirtûka we bidin askirin û hem jî dixwazim sohbetekî edebî bi we re çê bikim. Xweş dibe. Pêdiviya civaka me pê heye. Hûn zanin hevano nivîskarî di vî alî de xweş e. Axaftina xwe, nivîsa xwe, bîrûbaweriya xwe, ramana xwe di parzûn re derbas dike, di elegê re derbas dike, wisa digîne we. Pirtûkek heta ku bikêje ber destê we, çendik û çend caran tê xwendin, tê nivîsandin, di ber çavara tê derbas kirin, redakte dibe, ji her alî ve redakte dibe. Binêrin, pirtûkek ne wisa êsan e. Aliyê rêzimanî redakte dibe, hevoksazî redakte dibe, hevokên ku têne kireka hev tona bilêvkirina wan dişibe hev, naşibe hev. Müzîka wan hevokan rast e, ne rast e. Ji ber vê nivîskar beriya ku pirtûka xwe bigîne ber destê we bi dengê bilind dixûne ka xweş tê goh nayê goh. Wana hemî muhîm in. Îja vana aliyê teknîkî yê meselê ne. Îja bifikirin çîrok heye. Çîrok çi qas mantiqî ye, çi qas lehev tê. Li ku derê nakokî heye, di kîjan rûpelê kîjan rûpelê de nakokî hene. Gotinên ku te bi kar anîne, te nivîsandine çi qas dubare wan heye. Me? Yan jî hin aliyên din yên çîrok û romanan hene ku belkî haya we jê tune ama nivîskar xwedî derd e di wan aliye de. Ji ber ku wextê dinivîsîne ew pirtûka wî ne tenê digêje ber destê we, digêje ber destê sporan, rexnegiran jî. Yani di îmtihanekê re derbas dibe. Ji ber vê ez hevalê me nivîskar fehm dikim. Eger bixwazin pir bi kêfxweşî ez hem pirtûka wan berhemê wan dixwazim bidim naskirin, hem jî em hinek wisa sohbet dikin. Ji ez ê cî bidim Helîm Yusuf jî ka planê wî çi ne di nava meha pêşiya me de ji ber ku ew diçe herê var nebe jî meyê de çend cara diçe xwendinê pêk tîne. Hewsa millet li hev kom dibe weke şevbêrk pirtûkê dixwînin, behsa naveroka nivîsan dikin, behsa naveroka wan çîrokan dikin. Em hema bi evê dest pê bikin. Îro manşeta min ev e, hilbijartinên li Sûriyê hene, em hinek behsa wî bikin. Başê jî nifşê ze rabiye Serpiya li Meğrebê li welatê Fasê. Em behsa wî dikin. Li Gurcistanê millet rabûbû Serpiya. Em ê ka em hema dest pê bikin hevan no. Ava ye bila ser ekranê ve paşê em ê piştî roxîna rejîma Beşar el-Esad li Sûriyê cara ewil hilbijartinên Meclisa Gel têne li darxistin. Swêda, Rojavayê Kurdistanê beşdarê hilbijartinan nabin. Hilbijartinên ku wê tenê delegeyên taybet dengê xwe bikarbînin, saet nihan de dest pê kir vê sibê. Hilbijartin wê bi şêweya dengdana gel nebin, li gorî ajansa nûçiyan ya Reutersê 6000 delege wê du sêyeka parlamentoya
pek binin yani parlamento ji dusudu deh kursiyan pekti. Ji dusudu deh parlamenteran plan armanc ew sed û çil ji wan ji aliyê komîsyonên jêrîn ve werin hilbijartin yên mayî jî wê ji aliyê Serokkomarê Demkiyê Sûriye Ehmed Elşara Buxeve were hilbijartin yani were tayin kirin. Di hilbijartinan de 1574 namzet dikevin pêşbirkê. Hevando li Reqa hesekê Swêdayê hilbijartin pêk nayên. Yani ew dibêjin li gorî xwe îdia wan ew e li van her sî bajaran heta ku jîngehekê ewlehiyê guncaw nê peyda kirin, hilbijartin heta demekî nediyar hatine rawestandin. Ev daxuyaniya wan a fermî ye. Yani li wê derê aramî huzûr tune ye, şer û pevçûn heye, em nikarin li wê derê millet bînin dayînin ser sandoqan binêrin. Êdî îjab nake şîrove. Heremên herî bi ewle Rojavayê Kurdistanê Swêdê ye na. Di wextekî de ku li Sûriyê perçebûnên siyasî civakî yên kûr hene hevano, tu li hevatineke niştimanî li ser siberoja welê çê nebûne, hikûmeta veguhêziya Sûriyê vê sibê rabû navendên dengdanê li pêşiya endamên desteya hilbijartinê vekiriye, da ku endamên parlamentoyê tayin bike. Netewên Yekbûyî gelek caran bang li wan kiribû ku divê hilbijartinên Sûriyê di çarçoveyeke siyasî ya giştî de bêne li darxistin û dibin çavdêriya navnetewî de bi beşdariya tevahî Sûriyeyan pêk were. Li gel şert û mercên aloziyên demografîk û lojîstîk, dîsa li gel hebûna bi milyonan kesên koçber û penaber û nebûna belgeyê nasnamê, Komîteya Bilind mekanîzmayekê hilbijartinê ya narasta rast diyar kiriye. Ev mekanîzma jî xwe dispêre dezgehên hilbijartinê ku ji aliyê hikûmeta veguhêz ve bêyî şêwirinê hatiye tayin kirin. Rêveberiya Xweser hilbijartinan wekî şanoyekê yekalî yanî weke tiyatro pênasê kir û diyar kir ku her pêvajûyekê hilbijartinê ku hemû pêkhatiyên etnîkî û siyasî negire neva xwe têkçûyî ye. Şêniyên Swêdayê milletê derzû di nava çend rojan de nerazibûn nîşanê hilbijartinan da. Wekî gaveke otorîter ya hikûmeta veguhêz binav kir. Di aynî demê de Komîsyona İslamî ya Bilind ya Elewiyên li Sûriyê û her wiha diasporayê hilbijartin red kirin, destnîşan kirin ku hilbijartin ne rewa ye. Nûnertiya îradeya milletê Sûriyê nake. Parlamentoya nû ya ku wê were hilbijartin ji aliyê tevahiya hêzên niştimanî ve naye qebûl kirin. Di encamê de wê perçebûnê zêdetir bike, rêya çareserî li hevkirina niştimanî di navbera hêzên Sûriyê de têk bibe, gelek alî têne paşgoh kirin. Di aynî demê de îtîmalekê din ya mezin jî heye, ev hilbijartin ji aliyê Yeketî Ewropayê yan jî ji aliyên Netewên Yekbûyî ve neyê nas kirin. Di encama vê yekê de jî wê helwesta hikûmeta veguhêz di danûstandinên siberojê de wê qels bibe, lawaz bibe. Ev nûçiya me ya di derbarê hilbijartinan de ye hevano, ya din jî em diçin Gürcistanê, li wê derê ka binêrin çi heye? Di pevçûnên di navbera polîs û xwepêşandanên xwepêşandêran de pevçûn derket, van xwepêşanderan dixwastin çi bikin hevano? Hewl didan koşka serokkomariyê kontrol bikin. 21 polîs, 6 xwendekar birîndar bûn. Hewldanên ji bo rûxandina hikûmetê bi ser neketin, Serokwezîrê Gurcistanê Iraklî Kopakizde di derbarê bûyerên li Tiflisê de daxuyaniyek da, kesên ku hilbijartinên herêmî nas nakin û derketine kolanan bi hewldana rûxandina hikûmetê sûcbar kir. Iraqli diyar kir ku xwenîşanderên ku hewldana koşka serokkomariyê kontrol bikin, hewldaya hikûmetê bînin xwarê, hilweşînin. Destnîşan kir ku hewldana xwepêşanderan bi ser neketiye, ew ê bersiveke tund bidin van kesan li ser navê dewletê. Yasa wê gelekî dijwar bin. Li Gürcistanê hinek partiyên muxalefetê yên ku hilbijartinên parlamentoyê û serokkomariyê yên sala 2024 nas nakin, ragihand ku ew hilbijartinên herêmî rewa nabînin li Tiflisê xwepêşandan li darxistin. Nûnerê Partiya Tevgera Netewî ya Yekbûyî Murtaz Zodelava di axaftina xwe de bang li xwepêşanderan kiribû ku koşka serokkomariyê kontrol bikin. Li ser vê yekê xwepêşanderan jî ew jî ber bi serokkomariyê ve meşiyan hewldan bê destûr bikevin avahiyê, koma ku bariyer şikandin bi polîsan re hatin rûbirû ji aliyê wan ve hatin binçavkirin
mesele wisa bi dawî bû. Yani mirin kuştin pir zêde tune ye. Lê li Fasê, li Mexrebê protestoyên ciwanên nifşê nû heye, 3 kes hatine kuştin. Di roja heftemîn de di dometa bî ev xwepêşandan demekê dest pê kiriye. Li paytexta Rabatê li ber avahiya parlamentoyê millet li hevkom bû, piranî ciwanin ê ku hatine wê dirê li hevkombûne piştî salên 2000 hatine dünyayê. Daxwazên xwe yên ji bo başkirina xizmetên tenduristî tînin ziman, xizmetên perwerdeyî, tekoşîna li dijî gendeliyî, îstîfaya hikûmetê dixwazin. Ciwan li ber parlamentoyê kom bûn, duruşme mesela duruşma wan çi ye? Azadî, rûmet, adaleta civakî. Dibe dewlemendiya me heye, du deryayên me hene, lê em di nava belengaziyê de feqîr in. Ji talankirina dewlemendiyê re na. Êdî behse gendelî wê welat rezîl kir. We zarokê xwe parastin û xwedî li zarokê xwe derketin, lê we zarokên gel tazî hîştin dibêjin. Protesto baweyekî erê. Niha desthilatên Mexrebê diyar kirin ku di hewla serdegirtina navenda polîsan ya li gundê Qîleya Anêzê Axadarê de 3 xwepêşander li wê derê hatibûn kuştin. Tevgera nifşê zêdetirî 380,000 endam li ser platforma Discord berhev kiriye. Diyar kir ku xwepêşandanên wan aştiyane ne. Ew naxwazin ew li belayê nagerin, ew tenê li aramiyê li huzûrê digerin. Ev jî li aliyekî hevano meseleyekî din heye. Ew jî em derbasî Îranê dibin, meselên siyasî, meselên ku pir medêşîne heqeten roja pazarê pir naxwazin. Ez dixwazim hûn li bendê bin em hinek tiştên soft ragihînin hevano. Tora mafê mirovan ya Kurdistanê tekildarê darbekirina girtiyek siyasî Kurd agahiyek belav kir. Çarê cotmeha 2025 yani doh. Girtiye siyasî Kurd Saman Mihemmedî xelkê Sinê bû, ji Rojhilatê Kurdistanê bû, li girtîgeha Qizilhesar a Kerecê bi şêweyeke veşartî hate darvekirin, bê ku mafê hevdîtina dawî ya li gel malbatê were naskirin. Zulm li ser zulm. Rêxistinê da zanîn ku girtiye siyasî Saman Mihemmedî bi tometa çekdarbûn endametiya komên dijberiya Îranê hatiye darvekirin. Saman Mihemmedî xeyarî 35 salî bû, di sala 2013 de ji aliyê hêzên Îranê ve hatibû girtin. Paşê jî derxistibûn mehkemê. 4 salan li zîndana Evînê a Tehranê di hûjeyekî yek kesî de hatiye girtin. Ji bo îtirafa bi zorê îşkenceyeke mezin a fîzîkî lê hatiye kirin. Pêşra jî ji aliyê liqa 15 ya Dadgeha Şoreşa İslamî ya Tehranê ve ceza lê hatiye birîn. Paşê jî hatiye darvekirin. Şîroka Kurdên me yê siyasî yê li Îranê bi vî şeklî ye hevano. Niha em vedigerin ser mijara Gönül Dilanê. Gönül Dilan yek ji wan kesan e ku li Tirkiyê stranan dibêje, di rêzefîlman de dilîze, di projeyên sînemayê de cih digire. Kurd e. Keşkek Kurd e. Yani jî jinekê Kurd e, feq nake. Îjar niha ji ber ku çûye Başûrê Kurdistanê, ew jî hatiye tespît kirin, ji projeyekî sînemayê hatiye dûrxistin. Tabii ev rewşa wê numûne ye ji bo hemû Kurdên me ê ku di camiya hunerî ya Tirkiyê de cih digirin, ew meselê pir xweş dizanin. Zehmet e. Di nava mantiqekî faşîzan de mirov hunermendekî Kurd be, dema ku li dijî Kurda tê axaftin, mirov li ser sifra wan be, pir zor e hevano. Mirov dibe şahedê wan îja mirov nikare dengê xwe jî bike. Tu dengê xwe derdixî, hemî konserê te tên betalkirin, bi milyonan dolarê te tere. Pêşa roja te tarî dikin, te ji kar davêjin, te mexdûr dikin. Projeyê te yê sînemayê hebe, canan mesela tu 10 sala, 15 sala mücadele dikî, tu dibêjî ka ez di projeyekî sînemayê de cih bigirim. Çünkü hewn û xeyalê te ye, tu dixwazî bibî hunermend, tu serkeftî di karê xwe de, tu pir jîhatî, tu dixwazî pêşkevî, tu nêrî sirf ya ji ber fikrekî te, ya ji ber parvekirinekî te li ser medya civakî, ya tu çûyî Başûrê Kurdistanê, ew proja te ji destê te tê girtin. Bi wê projê re xewn û xeyalê te ji te tê girtin. Dikujin. Ev
ev jî kuştinekiye. Merov bi xewnê jineke ciwan ku dixwaze di sînemayê de pêş bikeve, di hunera deng de pêş bikeve, merov xewn û xeyalê wê bikuje, ev jî qatliam e. Ev jî kuştin e. Ez behsa yek kesî nakim. Mesela vê derê mijara me Gönül Dilan e, tamam, ama piranî bi vî şeklî ye. Ji ev ji ber ku li Tirkiye heye, mantıqa li Tirkiye heye, tirsa me ew e ku ev di nava me Kurdan de jî bicih bibe. Camiya me ya hunerî jî heye. Gelo hunermendê me çi qas razî ne ji rewşa xwe. Gelo hunermendê ku dixwazin bi tena serê xwe li Stenbolê, li Amedê, li deverên din konseran bidin, di sînemayê de cih bigirin, pêş bikevin, gelo astengîn li pêşiya wan çi ne? Gelo fikrê wanê siyasî dibe asteng li pêşiya pêşketina wan. Ne fikrê siyasî jî. Rabûn û rûniştina wan, helwesta wan, tevgera wan dibe ku zora hin rêvebiran biçe ku pêşî li wan bigirin. Vana problemin em naxwazin bişibin raqîbên xwe hevan da. Em dixwazin xweser bin. Rengê civaka xwe em dixwazin biparêzin. Rengê civaka me de rengî heye, pir dengî heye, tolerans heye, xweşî heye, başî heye. Vaya ji min e, vaya ne ji min e. Ne baş e. Niyet xerabî ev. Camiya hunermendan, mesela vaya çima ez tînim behs dikim Gönül Dilan, ew di camiya Tirkiyeyê cih digire. Êwan ji keşkêra dibêjin tu ne ji me yî. Tamam. Me jî ji keşkêra dibêjin tu ne ji me yî. Temam eşxwara me. Eşxwara me de çawa bikim? Ez tena serê xwe bi çi bilîzim? Ez tena serê xwe biçim tiyatro bikim? Ez tena serê xwe biçim ser sahnê stranan ji xwe re bibêjim? Ez biçim şaredarî min qebûl nakim. Ne şaredariyê Kurd ne ê Tirk min qebûl dikin. Ez biçim ku derê sînemayê bilîzim? Zehmet e. We demê merû serê xwe digire li çolê dikeve. Merû dîn dibe. We demê merû nalet tîne li hemî pergalan, li dîktatoriyan, li despotîzmê. Li Tirkiyeyê nijadperestiya li hember hunermenda Kurd. Hunermend lîstikvana Kurd Gönül Dilanê ragihand ku ew ji ber konserekê ku di sala 2017 de li Herêma Başûrê Kurdistanê daye, wekî ciyê ku lê nîşan daye, ji projeya fîlma Aşık Veysel hatiye derxistin. Projeyekê heye Aşık Veysel di dereqê wî de. Têda diviya bû cih bigirta, lê sirf ji ber ku çûye Başûrê Kurdistanê konserek daye, ew jî hatiye tespît kirin, ji projeyê hatiye dûrxistin. Dîlanê ev yek wekî cihêkarî, weke nijadperestî bi nav kir. Got, ez vê daxuyanî didim çünkü eger ez bêdeng bimînim, ez ê vê cihêkariyê normal bikim. Ev ne normal. Skandal e. Gönülê li ser hesabê xwe Instagramê daxuyaniyekî belav kiriye, mijara ya giştî par vekiriye, dibêje çend meh berê ji bo rola jina yekem ya hozanê navdar yê Tirk Aşık Veysel di fîlmeke sînemayê de pêşniyaz ji min re hatiye kirin. Wê jî bi kelecanekê mezin ev pêşniyaz qebûl kiriye. Hunermenda Kurd da zanîn ku ew ji bo projeyê amade bîye, xwe hazir kiriye, senaryo xwendiye, beşdarê lansûmanê bîye, ji bo danastînê hevpeyvîn jî daye. Yani mesele hatiye aydî heta dawî. Lê piştî demekî bê ku were agahdar kirin, ew jî edetê hin derdoran e, bê ku mirov agahdar bike, pir xweş e. Ew ji bo setê nayê vexwendin. Agahî jê re naye. Ji bo setê nayê vexwendin, paşê jî ji kesên din dibihîse ku ji projeyê hatiye derxistin. Gönülê li ser sedema derxistina xwe ya ji fîlmê dibêje, tiştek ku ez fêr bûm di dawiyê de, dilê min bi kurahî jê birîndar bû ew e, min ji bo çalakiyekê navnetewî ya ku salên borî ez beşdar bibûm li ser hesabê xwe medya civakî min par vekiribû. Ciyê ku lê bûm Herêma Kurdistanê bû yani. Min ew der par vekiribû. Yani ez çûme vê derê. Ciyê ku min par vekiriye ji ber ku li wê derê Kurdistan e, li hemberî min ketine nava Rekê. İja îsyana xwe tîne ziman. Arkadaş dibêje, ez lîstikvanım, ez jinim, ez Kurdim. Hîn jî li Tirkiye ya sala 2025-an
tam di pêvajoya ku behsa aştî û biratiyê tê kirin, dibêje ev xwendina wî ye, nivîsa wî ye. Lîstikvanek ji ber nasnameya xwe ya etnîkî dikare ji projeyekî hunerî were derxistin. Hîn jî hêviyên me yên ji bo aştî, wekevî û biratiyê tên şikandin. Ez lîstikvanim, jinim, Kurdim. Lêberiya her tiştî ez mirovim, însanim. Ev rewşa ku ez tê de me eşkere cihêkarî ye, nijadperestî ye. Hunermenda Kurd di dawiya daxuyaniya xwe de jî baldikşîne ser rola hunerê. Dibêje ez vê daxuyaniyê didim çünkü eger ez bêdeng bimînim, divê cihêkarî yani asayî dibe, normal dibe. Ez ê bêdeng nemînim, hûn jî bêdeng nemînin, berteka xwe, nerazîbûna xwe tim nîşan bidin ji kerema xwe re. Divê huner her kesî bigire nava xwe. Huner ne ji bo cihêkariyê ye, ji bo yekkirinê ye huner. Dûrxistina min ya ji bo vê projê ne tenê li hemberî min, li hember hemû rengên cuda yên vî welatî neheqiyekî ye. Ez red dikim, dibêje Gönül Dilan. Kam wê hinek nas bikin hevando. Ev e. Di sala 1990 de ji dayîk bûye. Kariyera xwe ya mûzîkê bi albîma Benî Alan yaşadı. Yani ez di hunera erê dest pê dike. Wekî din ji Bismilê, ji Diyarbekirê, zarokatiya xwe li bajar derbas dike. Paşê jî bi malbata xwe re koçê Stenbolê dike. Ji bilî mûzîkê Gönül Dilan wekî lîstikvan di televizyonê de jî dixebite. Mesela te di rêzefîlmên TRT 6 de cihêgirtiye mesela. Ew qasa nava Pergalê de ye jî digel her tiştî tê digere Kurdbûna wê dibe bela serê wê pêşî li projê wê digire. Yani tu çi qas xizmetê bikî jî ji dewleta Tirkiye re, ji sazî wan re jî, ji pergalê wan re jî di dawiya dawiyê de tu Kurdî ji ber tiştekî piçûk dikarin te bavêjin te derbixin. Di pêşbirika O Ses Türkiye'de yani Voice Türkiye di sala 2016 de jî beşdar bûbû, di sala 17 de jî, di sala 2017 de tevlî kasta filmê bûbû, aşka geldik. Hevando, tamam, ev qas Gönül Dilan derbasî be vegerî nava civaka xwe, ji xwe nava civaka xwe de yani mesela stranê xwe hemî bi Kurdî dibêje. Mala wê eva. Tamam. Bila bidomîne. Qet nebe bila serwext be ji meseleyên xwe. Tabî ême em behsa kesan nakin hevando. Yani bi rêya kesekî em mantiqekî mehkûm dikin. Piştî nêzê 3 salan li bajarê Banê ê Rojhilatê Kurdistanê bi navê Payîza Peyv û Pelan şevberkekî helbestan hate li darxistin. Li eywana çand û hunerê ya bajar, helbesvan hezkiriyên wêjiya Kurdî li hev û du civiyan godarî berhemên helbesvanên bajêr kirin. Lîstikvanê Şanoyê Ferîdûn Tevkulî kêfxweşiya xwe ya ji bo li darxistina şevberkê anî ziman dibêje ez gelekî kêfxweşim ku li eywana me Şanoyê piştî nêzîkî 3 salan şeva helbestan tê li darxistin. Çi qasî xweş e ku li bajarê me şeva helbestan tê li darxistin. Pêdiviya bajarê me bi van şevbêrkan heye. Şevbêrkek ji aliyê navenda wêjeyî û çandî ya bajar ya Banê ve hatibû organîzekirin, taybetmendiya sereke ya şevbêrkê têkelbûna helbestên klasîk û modern bû ku ji aliyê helbestvanên xwedî temen û ciwan ve hate pêşkêşkirin. Di şevbêrkê de 21 helbestvan beşdar bûn. 21 helbestvan beşdar bûn. Li gel xwendina helbestan ji aliyê hunermendan ve çend stran jî hatin pêşkêşkirin ku kelecaneke taybet da şevbêrkê. Ev helbestên ku di şevbêrkê de hatin xwendin berê ji aliyê komîteyekê nirxandinê ya navenda wêjeyî ya berejê ve berojê ve hatibû hilbijartin da ku helbestvanê wan karibin beşdarî şevbêrkê bibin û berhemên xwe ji Amedê ya kesê wê derê re pêşkêş bikin bixwînin. Hevando. Mixabin ez deng dikarim nîşan bidim. Rûdaw. Mala we ava hevando. Ez pir şad bim ji bo vê piştgiriya we, ji bo vê desteka we her hebin. Em nûçeyekê dijî niha ji we re bixwînin hevando. Pirtûka klasîk ya nivîskar û rexnegirê navdar Albert Memî dekolonîzasyon û yên dekolonîzebûyî ez van her du têgehan paşê ji we re îzah dikim ê ku ji kolonîzasyonê filitîne.
bi wergera Fehriye Atsayê bi zimanê Kurdî hatiye weşandin. Pirtûk li ser krîz, pirsgirêk, trajedyên ku piştî serxwebûnê derketina holê radiweste, hişyariyên girîng dide civakên ku nû azad bûne. Yani merov ji kolonizasyonê azad be, ji dagirkeriyê azad be, têrê dike ya nake. Çi lazim e merov bike? Wextê ku merov neke, çi tê serê mirovan? Çiwa merov rezîl û rûswa dibe, ji dagirkeriyê jî berbattir dibe. Pir mühîm e. Pir balkêş e. Mijara me ya doh jî ya îro jî hemî li ser wan e. Yani azadbûn tenê têr nake. Pirtûk ji aliyê weşanên Avestayê ve hatiye çapkirin. Yani hişyariyên nivîskar Memî heye. Gotina Memî ji qas xweş e, ne? Albert Memî. Ji gendeliyê heta koçberiya ber bi welatê dagirker be. Albert Memî di Pirtûkê de dîne ziman piştî bi destxistina serxwebûnê jî dibe ku tenê sembolên serweriyê têra civakê nekin. Ev şiyariyê dide ku eger dewleteke nû nikaribe civakeke ku li gorî daxwazên nifşên nû ava be, ew dewlet dikare berê ku xwe îspat bike, xwe biqedîne. Ûf, pir bi tesîr e. Pir bi tesîr e hevalna. Eger dewleteke nû nikaribe civakeke ku li gorî daxwazên nifşên nû ava bike, baş e, ew dewlet dikare berê ku xwe îspat bike, xwe biqedîne. Dibe li gorî nifşên nû tu gavan bavêjî. Sazî û dezgehên me çi qas xîtabên nifşê nû dikin. Te nekir tu çûyî. Memî teqez dike gendeliya berdewam, kontrola aboriyê ya ji aliyê kesên nêzîkê serkirdeyan ve dikare serxwebûnê biheremîne. Ve îcab dike merov îzah bike. Gendeliya ku biye sîstem bidî, biye pergal, gendelî di mana ew de karê nelre. Yani sextekariyên di nava dewletê de, dizîna pera û merov însanê xwe dayine ser saziyan. İnsanê ku ne layıqê wê postê be, însanê ku ne layıqê wê karê be, merov wan însanan tayîn bike, dayine ser wan karan, tenê ji ber ku mirovê tê ye, yan jî di fikrê tê de ye. Veya navê wî hemî gendelî ye. Dizîna pera, îhale, qaçaxçîtî, vana hemî tu malê dewletê digirî, tu erka dewletê digirî, hemî dikevin nava gendeliyê. Gotinekî pir xweş e gendelî. Kontrola aboriyê ya ji aliyên kesê nêzên desthilatdar be. Ev dikare serxwebûnê bihermîne. Yek ji xalên herî balkêşên Pirtûkê ew e, Albert Memî behsa trajedyeke nû dike, êşeke nû, trajedyeke nû dike, li gorî wî ew trajedî jî ev e. Vê carê gelê dewleta serbixwe ji ber feqîrî, ji ber zordestiya navxweyî xwe li sînorên wan welatên kevne kolonyalîst û welatên rojavayî digire. Pir ew e hevalna. Yani bandorê li mirovan dike. û zan çi dibêje? Trajedî çi ye? Milletê dewleta serbixwe ji ber zordestî, ji ber feqîriya di nava welatê xwe de mecbûr bimîne xwe bavêje ber bextê dewleta ku zemanekî dagirker bû. Yani Kurdistana, Bakurê Kurdistanê bînin bîra xwe, sibê du sibe em azad bin, feqîrî ew qasa zêde be, dîktatûrî, despotîzm ew qasa zêde be ku merov mecbûr bimîne xwe bavêje Îstenbolê. Ji vê mezintir êş heye, trajediyê. Ev e işte, ev e. Rola rewşenbîran ya da avakirina siberojê de. Rola rewşenbîran binêrin, çawa bas dike? Memî diyar dike ku rêya serxwebûnê di aynî demê de rêya avakirina civaka siberojê ye. Di vê rê de rola rewşenbîran gelekî giring e. Ew rewşenbîrên ku ji dêv le rasyonelbûnê coşeke mîstîk hilbijêrin. Mesela ew rewşenbîrên ku dişûna rasyonelbûnê de. Yani rastî, objektivîzm baş e, yani rasyonelîzm ew e. Mirov rasyonel be. Dişûna wê rastiyê de coşeke mîstîk ava bike. Yani coşeke mîstîk qesta wî propagandayên vala.
mizdancîtî, yaxcîtî ku di karakterê hin hevalê me de mevcûd e. Baş e? Eger tu di şûna rastiyê de mizdancîtî bikî, propagandayê vikû vala bikî, ajîtasyonên vikû vala bikî, vaya yek ew baş e, ya din jî xewna vegera ji bo serdemeke zêrîn. Yani ew nivîskarên ku xewnan dibînin ji bo serdema zêrîn. Wana rexne dike. Baş e nivîskarê me. Li gorî wî tiştî ku ji ramanekî binêrin. Tiştî ku ji nivîskarek, ji entelektûelekî serbixwe tê payîn, tiştê ku em jî hêvî dikin ew e, aqlekî rexnegir ji bo hevdemên xwe bikarbîne, bi wêrekî bi rastiyan re rûbirû bibe. Ê ku mala civakê xirab dike, yaxjîtiya wan e. Yaxjîtiya nivîskaran e, rewşenbîran e, entelektûelan e. Mala civakê xirab dike. Çünkü rastiyê nabêje, pêşniyazên rast li rêxistinan, li sazî û dezgehan, li rêveberiya dewleta nake, tenê yaxjîtî dike ji bo menfaetê xwe. Vaya sextekariya herî mezin e. Ê ku civakê xirab dike ew in. Pêdiviya rêvebiran bi rexne heye, bi nêrîneke rewşenbîrî heye, bi estetîkê heye. Yani tu nikarî ji wan re li çepkan bidî. Sextekarî ye, civakê xirab dikî. Ji ber vê rewşenbîr, entelektûel bi qasî rêvebiran berpirsîyarin ji hilweşîna dewletekî re ya jî civakekî re hevan min. Albert Memî kî ye? Evî ku a qasa xweş diaxive. Pirtûka wî Kurdî derketiye hevalino. Ev pirtûk hûn dikarin bixwînin. Dekolonîzasyon û yên dekolonîzebûyî. Fahriye Atsayê nivîsandiye, ji Avestayê derketiye û Kurdî ye. Ji vê xweşiktir tiştekî ye. Mala we ava yê ku ev pirtûk wergerandine Kurdî. Her hebin. Albert Memî em ji were bêjin kî ye? Di sala 1920 de ji dayîk bûye. Di sala 2020 de jî koça dawî kiriye. Çawa mümkün e ya 1920 û 2020 sed sal jiyaye. û beriya 5 salan miriye. Albert Memî li Tunîsê ji dayîk bûye, piştî serxwebûna welatê xwe li Parîsê jiyana xwe ji domandiye. Ew wekî nivîskar rexnegirekî bi taybet li ser kolonyalîzm, antîsemîtîzm, li ser mijatperestî nivîsandiye. Di şerê cîhanê yê duyemîn de ji ber ku cihû bû, ji zanîngehê hatiye avêtin, bo kampeke xebatê hatiye şandin. Piştî şer xwendina xwe li Sorbonê temam kiriye. Li aynî zanîngehê bûye mamoste. Hîn ji berhemê wî yê navdar jî hene, portreyê yê kolonîzekirî, portreyê cihû, romana Stûnê xwe. Ev pirtûka ku me bes kir, dekolonîzasyon û yên dekolonîzebûyî ji 152 rûpelan pêk de. Dibe ku behsa xwe bike, binêrin hevano. Mesela ji Tunûsê ra bîye çûye Xwespartiya Parîsê. Na, Tunûs wê demê ji aliyê Îtalyê ve hatibû dagirkirin. Eleqe wî Fransayê tune ye. Ama firq nake. Dîwana helbestan ya navdar ya Abdullah Pêşew bi navê Birakûjî ku wekî bertek li hember şerê navxweyî yên salên nodî hatibû nivîsandin, piştî 30 salan di çapa xwe ya sêyemîn de carekê din derket. Kurmanciya wê ji aliyê Rûken Bakdû û Bedran Hebîbî ve hatiye amadekirin. Çapa sêyemîn ya Birakûjiyê ji weşana Avestayê derket. Abdullah Pêşew sala 1994 vedgere Başûrê Kurdistanê 1994 vedgere Başûrê Kurdistanê li şûna welatekî azad a rastî şerê navxweyî tê. Ew wê demê dîwana xwe ya bi navê Birakûjiyê dinivîsîne. Li Hewlêrê di meydaneke mezin de dixwîne. Piştre carekê din welatê xwe terk dike. Berî helbestê helwest. Yani berê ku mirov helbestê binivîsîne, mirov helwest nîşan bide. Yani sekna xwe, tavir. Tiştekî pir esîl e. Li hember neheqiyê, li hember zulmê, sekna mirovan esas e. Bavê te jî zulm bike, birayê te jî zulm bike,
rêxistina te jî zulüm bike, hevalê te jî, dewleta te jî li hember bisekine. Zulüm li her derê zulm e. Nankorî li her derê nankorî ye. Bêbextî. Mijarê me çi qas dişibin hevhevan. Mesela beriya niha pirtûka ku me xwend û vaya binêrin. Abdullah Peşew di pêşgotina Pirtûkê de bi xwe behsa hest û helwesta xwe ya wê demê dike. Çi dibêje? Ezîzê min ya ku li ber destê te ye berî helbestê helwest e. Ev şîîr ji mîkrofonê re hatiye nivîsandin. Ne ji xwendina bêdeng re. Qeyrîn e, ne pistepist. Rakirin e, ne rûniştin. Bez e, ne meşe. Qure qure, ne hîske hîsk. Ka ew cîh ku bira ku jî ew ne hermandiye. Min dît. Mi çavê serê xwe bira ku jî dît. Min dît ku çawa derdkevin ser banan, mal û zarokê vî xelkî birçî çawa ji xwe re dikin çeper. Dengê zirmîna topan, doşka, RPG, roketan li nava kolanên Hewlêrê di guhê min dane hêjî. Her feqîrek ku tê kuştin, her ku termê xortekî hêla dibe erdê, her mala ku xira dibe deriyê wê tê şikandin. Her mala ku talan dibe, her lawekî Kurd ku bi bîr bawerî ji mala xwe dertê û ciyê xwe vala dihêle, her ku namûs tehetike, her xaniyên ku bi gula bûne bêjing li dora roketan mane, Kurdistana min ya enfal bûyî, carekê din enfal dibe. Dîrok binivîse ku ez bêdeng nemam. Bang li şiirê dike. Ey şiir, bibore, min tu gelek westandî. Pexşan, gelek spas tu hatî hawara min. Niha hevan da Helîm Yusuf nêzîkê li Frankfurtê danasîna wergera Almanî ya romana nû ew jî wisa dibe. Nêzîkê Frankfurtê hevalên wê derê ne dikarin biçin. Yani danasîna wergera Almanî ya romana nû dike di çarçoveya pêşengeha pirtûkan ya Frankfurtê de dibêje ez ê van her du rojan li ser romana xwe ya nû bi Almanî derketiye biaxivim. Ma li ser ekranê hûn dibînin nivîsa Helîm Yusuf. Roja şemiyê 18 meha pêşiya me yani 18 vê meyê 18 Cotmehê 2025 li ciyê weşanên Nexşê weşanxaneya bi tenê ya Kurdî ye îsal beşdarê pêşengehê dibe. Axaftin wê bi Kurdî be, bi Almanî be ve bi beşdariya weşanxaneya Sujet Verlag be. Yani hûn biçin Frankfurtê wê pêşengehê pirtûkan erê wê derê hûn dikare Helîm Yusuf bibînin. Weşanên Nexşê ji xwe weşanxaneya bi tenê ya Kurdî ye. Roja yekşemiyê jî hema roja piştî wî li ciyê peneyê Almanyê û hevgirtina nivîskarên Alman. Li eynî ciyê wê axaftin bi Almanî be, nivîskar jî Jana Engels be. Ew birêve bibe. Na. Erê. Jana Engels wê civînê birêve bibe, Helîm Yusuf wê tê de biaxive. Li ciyê pena Almanyê, hevgirtina nivîskarên Alman. Ji agahiyên berfirehtir li ser her du çalakiyan ew ê werin paşê. Evet. Hevalê me mamoste Helîm Yusuf jî fotoğrafê xwe nexistiye ser Facebookê. Evet. İnsanekî pir hêja ye. Yek ji nivîskarên Kurd e ku heqete mirov pir bi kêfxweşî dixwîne, ji nivîsî wî zewq digire û kurmanciyek herekbar, kurmanciyek ne tenê îro ye. Salên nûdî vir ve dinivîsîne kurmancî. Her hebe. Mamoste. Pêşiya te vekirî be, serkeftinê ji te re dixwazim, her hebî. Ji xwe me jê soz girtiye rojekê wê bibe mîvan, rojekî kîjan roj dibe ne mesele ye. Pêdiviya me bi şîretan heye, şîretên rewşenbîran hevan min. Rast e ne rast e? Yani ez ji şîretê siyasetmedaran hez nakim. Ez ji şîretên
nivîskaran, entelektûelan zêdetir hez dikim. Ji ber ku entelektûel çûne li müziğa geriyan e, dünya dîtine, xwendine, heya wan ji dünyayê heye, heya wan ji medeniyetê heye. Ez ji diyaloga bi nivîskaran re zêdetir hez dikim. Ji şîretê wan jî hez dikim. Şîreta herî xirab ya nivîskarekî ya entelektûelekî ya hunermendekî ji şîreta herî baş ya siyasetmedarekî çêtir e. Entelektûel, hunermend bê menfaet, bê tirs şîretan li te dike. Çünkü li hemberî wî tiştekî ji te naxwaze. Ji xwe re alîgir kom nake. Zanîna xwe di parzûn re derbas kiriye. Tecrübeyê xwe di parzûn re derbas kiriye, hatiye heta îro, wan şîretê xwe teslîmê te dike. Tiştekî pir pîroz e. Siyasetmedar ne wisa ji ber ku ew ji bo te bigirin kêleka xwe, her cirne fîtne, fesadî dikarin bikin. Manîpülasyon dikarin bikin. Çünkü te dike alîgirê xwe. Derdê wî ne ku zanîna xwe bide te. Derdê wî te bike alîgirê xwe. Veya di her dewletê de wisa ye. Ji bo wî bila rewşenbîrî bijî, huner bijî, hez kin. Li cem we rewşenbîrekî heye, herin destî wî maş kin. Hunermendekî heye, herin tiliyê wî destî wî maş kin. Bana insanê pîroz in. Pir nayê nava civaka. Wextê hatin pê bigirin, bernedin. İnsanekî got bîna hunerê ji min tê, hem bikin ku ew însanekî dilsoz e. İnsanekî pak e. Hez kin ji hunermendê xwe. Yılmaz Güney cardı tê vê dünyayê? Nayê. Şivanperwer kengê tê cardin? Nayê. Heye îro. Heye pê bigirin bernedin, jê hez kin. Wisa ye. Şakro çû. Dengbêj şakro çû. Me pê negirt çû. Em xwedî lê derneketin çû. Qet nebe yê mayî xwedî lê derkevin. Mala we ava here bin.